Em wekî gaziyên Kobanê tevahî êrişên dewleta Tirk a dagirker li ser Herêmên Parastina Medya bi tundî şermezar dikin. Çima ewqas hovîtî bi awayekî wehşî êrişî ser gerîlayên azadiyê Kurdistanê dikin? Hemû cureyên çekan li dijî gerîlayan bi kar anîn, di nav de jî çekên kîmayî yên qedexekirî. Li tevahî cîhanê ev çek qedexe ne. Lê dema mijar dibe Kurd hemû cîhan bêdeng dimîne û zagonan ji bîr dikin. Armanca dewleta Tirk a dagirker û Erdogan faşîst ku Kurdan bê îrade bikin, dixwazin Kurdan tune bikin. Lê em zarokên rojê û agir in. Neviyên Şêx Seîd, Qadî Mihemed, Kaweyê Hesinkar û şervanên Rêber Apo ne. Em ê riya azadiyê bişopînin. Em weke gaziyên Kobanê bang dikin tevahî sazî ku qaşo navê mafê mirovan li xwe dikin ku bi erka xwe rabin. Bêdengiya dewleta navnetewî em şermezar dikin. Dewleta Tirk a dagirker bi hezaran komkujî pêk anîn. Lê Geliyê Zîlan, komkujiya Ermenan û gelê Kurd. Akp û Erdogan armanca wan e ku Kurdan qir bikin û wan bê ziman û îrade bikin. Çekên ku ew li dijî gerîlayan gerîlayên azadiya Kurdistanê bi kar tînin jî çekên NATO ne. PDK jî alîkariya wan dike û beriya demekê jî nehiştin ku maskeyên xwe parastinê ji bo kîmyasalê derbasî qadê gerîlayan bibin. Di êrîşa dawiyê de 17 gerîla bi awayekî hov şehîd bûn û ew dîmenên bi êş tevahî cîhanê re bûn belge. Di şeş mehan de zêdetirî 2400 car bi çekên qedexekirî êrîşî gerîlayan kirin. Em bang dikin tevahî cîhanê kesên aşîtîxwaz ku li hemberî hovîtiya dewleta Tirk bê erka xwe rabin. Saziyên mafên mirovan çavên xwe negirin û li hemberî kiryarên hov yên dagirkeriya Tirk bi erkê xwe rabin. Pêwîst e li hemberî hovîtiya dewleta Tirk a dagirker sînor were dayîn. Silav û rêzên şorişgerî bîstî dehan 2022 Bêjî berxwedana gerîla, bêjî berxwedana gerîla, bêjî berxwedana gerîla.